Bi helkefta hatina Cejna Newrozê û sersala Kurdî dê hemî salekê de welatî qestanava sirûştî Kurdistanê dikin bi merema borandina demekî xweş. Dê ev sala jî de û sereray hebûna bi dehan qeyranan lê ev qeyrane neşiyan rêgiriyê li berdem welatiya bigirin ku seyranan negêrin. Yê bê bê gazinde elhemdullah. Ala me piçekê wez'ê wan neyê dirist e nehya madî ve. Bes her baş e yanî dî îmkaniyetê xwe baş in tên û çin adî yanî dî quweta xwe. Cejna Newrozê rastî nahê te derbirîn. Rojanên êkê û duê mirov gel malbata xwe bidekevî bi şêweyekê gelekî xweş tê tekirin. Berê mirov gel heval xwe bidekevî rojê paş hêj xweştir lê têt berê bara pitir ya Newrozê Malbat xwe pêk ve derkevî xweştir lê tê. Cejnekî xweş e û pîroz e û înşallah her sal xweşî bê û înşallah sala werê Rojava jî holê azad bê û em li welatê xwe Newroza xwe bikin. Ez hîvîdar im em bi xêr û xweşî vê cejnê borînin û her sal bikîn bi xêr û xweşî û înşallah pêşmergê me şik dê pêşkevît û dê pişta DAIŞ'ê şikînî. Di nava seyranan de welatî cejna Pêşmergeyê Kurdistanê pîroz dikin û dibêjin ku azadiya nûkê em tê de berhemê renc û xebata Pêşmerge ye û dilsozî û piştevaniya xwe ji bo Pêşmergeyê dupat dikin. Gelek dilxweşîn ku virke Pêşmerge di sengera de û saya serê wan em azadane cejna xwe digerîn û wekî cejneke bîrewerî ya Kurdistanê. Spasiya wan dikin û em gelekî hez ji Pêşmergê qehreman dikin û Xwedê wa biwefqînê û Xwedê wa bisitirînê înşellah û Xwedê Teala vî dijminî biqelînê. Cejna dayikê şehîda pîroz dike û ya pêşmerga. Hîvîdar im ev cejne bi xweşî borît. Gelek spas. Hîvîdar im ev gelê Kurd hemî serkeftî bît û taybetî pêşmergê me sengera da. Evro em serkeftî ne înşallah û em xêr û xwaziyê her kesekî hatî vê Newroza ciwan. Û em Kurd in û înşallah em her demî serbilind in û em xêrhatina we jî dikin. Li bajarê Duhokê jî wekî hemî bajêr û bajêrkên dîn Herêma Kurdistanê û bi helkefta hatina Cejna Newrozê di ev sala jî de welatiyan bi hemî pêkhatan ve û bi rêjeyên zor qesta nava sirûştî kiriye û bi coş û xurûşeka mezin ve vê cejnê pîroz dikin. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Saat.